Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette 4. Ya Xudan em te şikir dikin ji ber ku tu Xwedêkî hêja ye. Tu Xwedêkî pîroz e, tu Xwedêkî dilovan e. Em te şikir dikin ji ber ku tu nexweşiyê me çêdikê, tu ê di kûr bi çav dikê. Em te şikir dikin ji ber ku tu ê oxirê tênê te rehet dikê. Em te şikir dikin li ser vî nimetî. Ya Xudan, te vê nimeto do me. Te got ez ji siltanê xwe didim we. Erê ya Xudan ji siltanê te bi me re ye. Her yekî li pê şûrê te bimeşê, her yekî li pê te bimeşê, siltanê te bi wî re ye, gi çi di limiyê xwe de bixwazê tê pê dê. Ji ber ku te got her di du sisê bi navî min kom bin, ez di ortê wan de me. Erê ya Xudan te bi me re ye. Em te şikir dikin li ser wî nimetî rehetkirinê, li ser nimetî şîfakirinê. Em te şikir dikin ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Xwedayê pîroz, bi navê Xwedayê hêja, bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Di wê wextê de Rih Mesîh bir çolê. Û Şeytan hat gi wî di tecrîbêkê. Piştî Mesîh 40 roj û 40 şevî rojê girt, birçî bî. Wê wextê Şeytên vê re got, Gi saet lawê Xwedê ye, bi vê kevirno re bibê milo bi nom bê. Mesîh lê vegerî û vê re got, Ne bi nîn tenê mero dieyşê. Lê belê bi her şûrek ji devî Xwedê derdikevê. Piştî wê Şeytên Mesîh bir bajarê pîroz. Derxist ser piştî heykel û vê re got, Gi saet lawê Xwedê ye, xwe çek jêr. Çimkê di kitobê de yozî ye, Melayîkeyê te li ser destî xwe hilgirin. Gulingî te li kevro nekevê. Mesîh vê ro got hev jî hotî yozikirin, Xwedêyî xwe meceribîne. Piştî wê Şeytên Mesîh bir çokî pir bilind. Û bajarê dinyê giştik lê mondin. Û vê ro got, Heger tu ji min re secdekê, ez ê vê bajarno giştiko bi te dim. Wê çaxê Mesîh vê ro got, Şeytan ji je min here. Çimkê hatî yozikirin, Ji Xwedêyî xwe tenê re secdê bike û ji wî tenê re îbadê bike. Piştî wê Şeytan jê gerî û meleyke hatin û xizmet Mesîh kirin. Wexto gi Mesîh 20 Yuhenne hatî girtin, Mesîh ji wir çû Celîl. Nasîra berdo û hat Kefernahûm ber behrê, di toqmî Neftelîm û Zeblûm do hewa li wir ma. Wek di pêxember Eş'eye do hatî gotin, Welatê Zeblûm û welatê Neftelîm, rêko behrê di mobînê Urdunê û Celîl do. Miletî di şevreşiyê do rûniştî nûrik pir mezin dîn. Û wanê di sersiyê mirinê do rûniştine, nûrik hat ser wan. Wê çaxê Mesîh dest bi xizmet kir û got, Werin tobe kin,. Çimkî Padşahê Xwedê nêzîk bûye. Wexta ku Mesîh li ber behrê li Celîl dimeşî, du birok dîn. Navî yên di Sem'on ê vê re digotin Bitros û Endrews birokê wî. Şebekê xwe çedikirin behrê, çimkê hewno ewcî bîn. Mesîh bi wan re got, Li pê min werin, ez ê we bi ewciyî merîyo kim. Û wan di ci de şebekê xwe hiştin û li pê wî çûyn. Wexto ku ji widerê pêş de çûyn, rast du birok din hotin. Yaqûb lowê Zebedî û Yûhenne birokê wî û hewno di sefînê de bîn bi bavkê re. Wan şebekê xwe pîne dikir û Mesîh bon wan kir û wan di ci de sefîne û bavkê xwe hiştin û ketin pê Mesîh. Mesîh li ber milet dielimand û êd nexweş rehet dikirin. Mesîh li Celîl giştikî digerî û ber xelkê dielimand û li ser Padşahê Xwedê deng dikir. Çiqo zeîf û çiqo nexweş di nav milet de rehet dikirin. Û novî Mesîh li Sûrê giştikî belo bî. Û wan jî her yekî nexweş û êd dîşin û êd dîn û ê oxirê tênê û ê kût giştik rehet kirin. Pir milet ketin pê Mesîh ji Celîl û Urşelîmê û Yehûdiyê, di gêçê Urdunê de li pê Mesîh dimeşîn. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê. Û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.